Rejîma Îranê, Cewad Elîkurdî yê birayê Xusro Elîkurdî binçav kirin. Piştî axaftinê Cewad Elîkurdî li rêûresma Heftiya Can jî dest dana cihê şik û gumana birayê wî Xusro Elîkurdî, hêzên Spaha Pasdarana terorîst tevî hewldan bo alozkirina rêûresma Hevçan jî dest dana Xusro Elîkurdî û ji rê derxistina vê rêûresmê dirûşmên xapîner dane û piştî ku beşdarbûyên rêûresmê hay ji vê hewla wan bûne. Wan hêzên hov tundûtîjî xistîne nav rêûresmê û bi lêdan û kutanê hejmarek ji wan beşdarbûyan binçav kirin. Ew welatiyê xelkê bajarê Meşhedê piştî vê kiryara hovaneya rejîmê peyameke vîdyoyî ya bi gef rû bi hêzên îtilaata rejîmê belav kir û daxwaza azadkirina beşdarbûyên binçavkirî kir ku piştre ji aliyê hêzên rejîmê ve hate girtin û kedera wî nexuya ye. Pêka gotin wan hêzên îtilaata Spaha Pasdarana terorîst çendin kesên wek Nergis Mihemedî û çendin çalakvan û parêzer girtine. وقتی که وزارت اطلاعاتی ها او را به اصطلاح وکیل در نامهایشان خطاب کردند، هرچند زخمی عمیق در قلبش پنهان میسوخت. وقتی که وزارت اطلاعاتی ها او را به اصطلاح وکیل در نامهایشان خطاب کردند، هرچند زخم.